Vidarê kî tê de? Vidarê yanî gî miletê de. Kes tê tine gî milet dahiyê darê du silahê xwe dîsa şixilande li hember me. Ê ne qiçiko zanê, ne kalo zanê, ne mezino zanê, mekteb li bişî me diherimê, her tiştik diherimê. Ê em dibên em xok û birok in. Em ban dikin protiyo gelo em ban dikin ixwêti şiûb. Xêrê em kê li hev dixînin. Xêrê miletî Sûrî, giştik Sûrî Sûrî, xêrê Sûrî kê li Sûrî xînê. Em dixwazin hev herbo biskinê û vê îtîfaqiyê hidnê çêkirin. Xêr dîsa xeriq bî, xêr dîsa êriş dikin û em salek pir pir giran ser me re derbas bî. Yanî em dixwazin vê salê ecer were. Salek xêr bê, salek gib hevdu re jiyanekê bi hevdu re pak delal biîşînin. Ma em jî êvîne ev sal bibe sala dawiyê ya şer di hundir Sûriyê de. Em bi hev re li ser axekî wekhevî, ser jiyanekî wekhev, demokratîkbûyîn di hundir Sûriyê de em jiyan bikin. Û carekî din jî em dibêjin, êrîşên ku bi ser taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê tane em şermezar dikin û em dibêjin eger tiştek êrîşekî di bi ser taxê de were em amade ne wek zarokên vê taxê parastina taxa xwe bikin, parastina gelê xwe û zarokên vê taxê bikin.